Beganê Çermûk. Hesen Beg, rabe ser xwe zû ji Çermûk, welatê me xweş e îro wekê bûk. Me ew xwest û xwedî kir lê neyara ji me girtin bi şûr û gurd û dara. Tu Seyfeddînî şûrê tûj û tazî, ji kalanê wî derxe rake gazî. Seraser lor û gor û bot û zaza, werin cenga neyar û dilberaza. Were Yûsif, tu şahî, serbilindî, xwedanê text û bext û şehr û gundî. Binêre tu li bextê me siyah e, di nav kurda ne mîr maye ne şah e. Welat beg rabe ser xwe ey xwedî nam, belengaz bûne îro xezm û pismam. Heçî xurt e xwedanê xwar û xurd e, neyar û dijmin e eya ne kurd e. Were ey Şah Elî Beg, ey serfiraz, mirovên te hemî bûne belengaz. Ne keyman e li meydanê ne Sasan, ne Eyûbî, ne Deynûrî, ne Merwan. Were Esfendiyar Beg, ey begê çak, li Çermûkê binêre tev de bû xak. Serakanî li kû ne text û eywan, ne û bircên bilind mane ne eywan. Tu Bayendûr Begî ey mîrê serbest, egît û fihris û çalak û serbest. We ser berda me jî talî qe nanî, çiman nanî ji ber xeşm û nezanî. Begê min ey Muhammed ey begê baş, ji me çêtir xuya ne ev qizilbaş. Ne pez maye, ne rez maye, ne xanî, ne cot maye, ne cobar û kanî.